Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Lem'eya 26emîn lem'eya extiyaran e, ya kalan e. Ricaya çaremîn. Demekê ji ber ku min ber bi extiyariyê gav avêtibû, tenduristiya min yanî siheta min a ku xeflet didomand jî xera bibû. Extiyarî û nexweşî bibûn yek û êrîşî min kirin. Zor dan min û xew li min herimandin. Têkiliyên min ên ku min bi dinyayê ve girê didin ên mîna zar, zêç û mal jî tune bûn. Min dît ku mêweyên sermayeyê emrê min ên ku min bi sergêjiya xurtaniyê winda kiribûn hemî guneh û xeta ne. Min mîna niyaziyê Misrî kire hawar û got, Min ticaretek nekir, sermayeyê emrê min bû heba. Ez hatim rayê lakîn hemû kerwan kûç kiribû bêxeber. Bi girî û narîn ketim rêyan xerîb û tenha, çavgiriyan, dilbiriyan, aqil sergerdan bêxeber. Wê demê ez li xerîbiyê bûm. Min xemgîniyeke bêhêviyane û teessufeke pişmankarane û hesreteke îmdadkarane hîs kir. Ji nişka ve Qur'ana Mucîzulbeyan hat hawara min. Deriyê ricayeke wisa xurt ji min re vekir û ronahiya teseliyeke wisa rasteqîn, heqîqî da ku dikariya bêhêvîtiyeke sedqatî ji ya li ser wê rewşa min re jî bibira, ew tarîtiyana belav bikira. Belê, ey îxtiyar û îxtiyareyên ku wekî min pêwendiya wan yanî eleqeya wan bi dinyayê re hêdî hêdî qut dibe û benê ku wan bi dinyayê ve girê dide diqete. Sani'ekî Zulcelal ê ku ev dinya wekî bajarekî, wekî qesreke têkûz û bi rêkûpêk afirandî, qey mimkin e ku di vî bajarî de, di vê qesrê de bi mêhvan û dostên xwe yên herî girîng re, yanî însanan re neaxive û bi wan re hevdîtinê pêk neyne. Madem wî bi zanîn ev qesr çêkiriye û bi vîn û bi bijartin rêkûpêk kiriye, xemilandiye. Bêguman wek çawa yê çêkirî dizane, eynen wisa yê dizane diaxive. Madem ev qesr û ev bajar bo me kiriye mêhvangehek û bazirganîgeheke xweş, Bêguman dê defterek û kitêbeke wî yo ku pêwendiyên wî yên bi me re û daxwazên wî yên ji me nîşan bide hebe. Vaye mikemeltirîna wê deftera pîroz Qur'ana Mucîzulbeyan e ku ji 40 aliyan ve mucîze ye. Û di her deqîqeyekê de qet nebe li ser devê sed milyonan e û nûr jê dipijiqe. Û di her herfeke vê de kêmakêm 10 xêr û 10 xêrat hene. Carînan jî 10,000 û hin caran jî bi roza Leyletulqedrê ji her herfeke wê re 3000 xêr û mêweyên biheştê û nûra berzexê dide. Di gerdûnê de, di kaînatê de kitêbeke ku di vî meqamî de karibe pê re reqabetê bike nîne û ti kes nikare kitêbeke wisa nîşan bide. Madem ev Qur'ana ku di destê me de ye ji aliyê rubûbiyeta mutleq a Xaliqê Zulcelal ve û ji cihet uluhiyeta wî ya mezin ve û ji hêla dûrpêça rehmeta wî ve kelamekî wî ye û fermanekî wî ye û Koniyo dilovoniyo wî ye, xwe bi wê bigire. Di nava wê de ji her derdî re dermanek, ji her tarîtiyekê re ronahiyek û ji her bêhêviyetiyekê re ricayek heye. Vaye mifteya wê qenciya ebedî îman e û teslîm e û guhdarîkirin e û qebûl e û xwendin e. Wa axiru de'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. El Fatiha.